Belê bînerên hêja piştî ku ev xalên hevbeş li navçeya Çelebiyê hat çêkirin, îro Rêveberiya Xweser ya bajarê Kobanê serlêdana navçeya Çelebiyê kir. Her wiha li vê derê wekû ku hûn dibînin hêzên ewlekariya hundirîn asayîş her wiha hêzên ewlehiya giştî ango Emn el Am yê girêdayî hikûmeta Sûriyê li vê derê yek ji nuqtên hevbeş in ku li vê derê bi cih dibin. Ji xwe navçeya Çelebiyê ev hewe serlêdan li vê derê hate kirin û ev a nêzî me jî kargeha Gundê Xerabişkê tê naskirin. Niha bi awayekî giştî aramiyek û ewlehiyek li vê herêmê hatiye çêkirin. Wekû ku hûn dibînin endamên him ê Hêza Ewlekariya Hundirîn him jî yê Emn el Am li vê derê bi cih dibin. Xelkên ku koçber bûne ji gundewarê navçeya Çelebiyê Rêveberiya Xweser ev yeka diyar kir, Êdî her kes dikare derbasî gundê xwe bibe, êdî her kes dikare bi aramî û ewlehî derbasî gundewarê navçeya Çelebiyê bibe. Ev yeka jî teqez kir ku kesê ku zirar dîtine, kesê ku malê wan talan bûne, Rêveberiya Xweser wê di demekî nêz de bi wan re bibe alîkar. Gelek kêfxweş in. Em bi wan kêfxweş in, bi asayîşê kêfxweş in, em bi gelê xwe kêfxweş in.